Di salvegera şeşa ya jenosîda Şengalê de em careke din ê bi xembarî, dilkovanî êşên Êzdiyên Şengalê bi bîr tînin. Şeş sal berî roja sê Tebaxê sala 2014 terorîstên hov yên DAIŞ'î êrîşî devera Şengalê kirin, bi sedan Êzdî qetil kirin. Hezaran keç, jin û zarokên êzdî revandin û bi deh hezaran kes ji ber van terorîstan koçber bûn, penaber bûn. Îro li ser komkujiya Şengalê şeş sal derbas bû. Lê birîna Şengalê hê jî qenc nebûye, her diçe zêde dijene. Vê rêxistina terorîst sê Tebaxa 2014 rojeke vawînê germ derba here qeder êzdîxana Şengalê xist. Hin jî heta roja îro çarenivîsa bi hezaran jin û zarok, keç û xortên êzdî ku ji alî DAIŞ'ê hatibûn revandin ne diyar e. Îro jî bi sedan zarokên êzdî ku DAIŞ li gel xwe biribû xeber ji wan tune ye. Hejmarek mezin ji penaberan dîsa di rewşeke zor û dijwar de ne gelek ji wan bêbawer in. Şengal ku him dema jenosaydê him jî dema rizgarkirinê wêran bibû hê nehatiye avadankirin. Gelê Şengalê îro jî di bin çadiran de di kampan de dijîn. Dîrokî, Şengal perçeyek ji erdê Kurdistanê ye, Êzdî jî parek ji gelê Kurd in. Çi pêşmerge, çi gerîle, çi şervanên Kurdên Êzidî bi lehengî û bi mêrxwasî ji ber jiyaneke bi rûmet canê xwe feda dikin lê îro jî ji dervayê sînorê Herêma Kurdistanê ye, îro jî azad nîne û rêxistineke xwînxwar û hov Heşda Şeybî Şengalê desthilatdar in. Civaka Êzdî niha demeke pir dijwar de dijî, bi mecbûrî welatê xwe, axa kal û bavan, mal û milkê xwe dihêlin û temamiya ciyanê belav dibin. Ber bi gelek astengiyên xeyrîbî re rû bi rû mane. Nivîsgeha Rizgarkirina Rewandiyên Êzdiyan amarên nû yê qurbanî û rizgarbûyên Kurdên Êzidî bi daxuyaniyekê nivîskî ragihand. Amarên ku Nivîsgeha Rizgarkirina Rewandiyên Êzdiyan belav kiriye wiha ne, Hejmara Êzidiyan li Iraqê 550,000 kes in. Hejmara Êzidiyên ji ber êrîşa DAIŞ'ê koçber bûne 360,000 kes in. Hejmara şehîdên roja yekem ya êrîşa DAIŞ'ê ser Şengalê 1293 şehîd in. Hejmara zarokên bêbav in 2745 zarok. Hejmara gorên komî yên heta niha eşkere bûne 80 gorên komî ne. Hejmara mezirge û cihên olî yên hatine teqandin 68 mezirgeh in. Hejmara kesên koçberî derveyî welat bûne zêdetir ji 100,000 kesî tê texmînkirin. Hejmara revandiyan 6417 kes in, 3548 kes jin in û 2869 kes mêr in. Hejmara rizgarbûn ji destê DAIŞ'ê bi vî avayî ne bi giştî 3509 kes in. Ji vê hejmarê 1192 jin in, 337 mêr in. 1033 zarokên keç in, 947 zarokên kurîn in. Hejmara kesên bal DAIŞ'ê mane 2908 kes in. Ji vana 1323 jin in û 1585 mêr in. Parlamentoya Kurdistanê ji bo ragihandina roja komkujiya Êzdiyan yekê Tebaxê civiya. Dûrniştandina Parlamenta Kurdistanê biryar hate qebûlkirin. Her sal salvegera dagirkirina Şengalê roja sê Tebaxê wek roja jenosîdkirina Êzdiyan bê nasîn. Hejmareke parlamenteran her wiha pêşniyaz kir Parlamenta Kurdistanê daxwaz ji Bexdayê bike kesûkarên qurbaniyan qerebû bike. Guhdarên ezîz, guhdariya bernameya Radyoyê re teze pêşkêşî salvegera komkujiya Şengalê bikin. Îro sê Tebaxê di hemû malên Êzdiyan yên ku li diasporayê de dijîn li gelek dewletên Ewropayê, Rûsyayê, Ermenîstanê, Gurcistanê meresîma bîranîna cangoriyên Şengalê pêk hatin. Bi sedan hezar mirov çira ji bo bîranîna rihê şehîdên Şengalê vêxistin û qewl û beyt hatin gotin. Helbet jî dilê me îro gelekî birîndar e û gelek xembar in ji ber vê zulma reş, koçberî û komkujî, talankirin û malwêranî, revandin û vindabûnê ser gelê me yê Êzdiya de hatî. Lê em pir bi hêvî ne ku heta Êzdiyek jî bimîne li rûbarê dinê dê heyfa Şengal û Êzdiyan erdê namîne. û Şengol vê bê rizgarkirin û tola şehîdan û koçberan, hêsirên zarok û dayikên me vê ji dijmin were hildan. Belê, tim ronayî li pey tarî ye, tim roj e li pey şevê. Wê derbas bin rojên tengasiyê. Gelê me jî wek teyrê sîmir gelek caran ji xwelê xwe ji nû ve vejiyaye û li ser koka xwe şîn bûye. Dijminên me her çiqas fermana li ser me rakin tê nagihîjin. Wekî hêza me di rastiya jiyana me de ne û nikarin xwe bigihîjinê jî û tişta ku dê van têk bibe jî her ev e. Em ê dîsa rabin wek teyrê sîmir. Bi gor çîrokê dema êdî dawiya emrê Sîmir tê, pûrtên wê agir digirin û pê dikevin, ji xweliya pûrtên xwe ji nû ve tê efrandin. Ango xwe di nav agir de vecîde û careke din tê dinyayê. Em ê bi ser kevin. Li hember rewşa Şengalê bi milyona Kurd pêşiyan û dikevgirin. Divê em vê baş bibînin, devera ku Kurd hemû deverekê de giyan di hev, Şengal e. Rojên piştî karesata Şengalê dijwar bû bawerkirin ku Şengal ketiye. Lê belê Şengal ket. Ev seyaset û ev fermandarên ku Şengal bê parastin hiştin bêne dardakirin jî birîna Şengalê ji ser dilê Kurdan naçe. Birîna Şengalê pir kûr e. Lê mirov dikare wê birînê bi helwestên cuda we hinekî derman bike. Heta ku Şengal rizgar nebe, Heta ku delîla xêrê ber bêzdînê xîzan venebe, heta ku koçberî yê dawî venegêre gund û bajarê xwe, nebe xwedî mal û milkê xwe, heta ku xwişk û birayên me yên dîlgirtî neyêne azakirin, birîn nayê dermankirin. Û dûrê, em divê eseyî dereqa xweseriya devera Şengalê çarçowa Herêma Kurdistanê de bifikirin. Îro jî Her ro şerekî dijwartir dijî hovên DAIŞ berdewam e. Bêguman niha pêwîstiya alîkariya mirovî û sîlhe komên şervanên Şengalê re heye. Îro roja xîretê ye. Baş pê dizanim ku yên wisa difikirin bi mîlyonan in. Guhdarên ezîz, rojên piştî kareseta Şengalê gelek peyivên dilêş û şewat hatin gotin, gelek nivîsandin hate nivîsarê. Lê nivîseke ilimdar û profesorekî eyan, Birêz Îlhan Kizilhan ji bîra min naçe. Ewî di nivîseke xwe de wiha nivîsîbû, 7000 keç û jin, 7000 jiyan, 7000 bedev û şîrîn, gul û sosin, 7000 keç û jinên kurdan li ber çavên mêran ji destê wan qetandin û wek koleyan li hev kom kirin û di nav teriyekî ehremanî de vinda bûn. Heta yek keç û jinek destê terorîstan de be, Divê Kurd û rêxistinên wan ranevestin. Ev keç û jin divê neyên jibîrkirin wek nifşên berê li Şengal, Riha, Merdîn, Urmiyê, Agirî, Dêrsîm, Mereş, Amûdê, Mehebet û Helebceyê ku îro bênav mane û wiha jî heta hetayê vindane. Bila sed sal jî dom ke Kurd dibê van keçan bibînin û vegerînin nav civaka xwe. Ev erk û borcekî miletê Kurd e. Ku em wan keçan nebînin jî dibê em navên wan bi agir li textên keviran binivîsînin da ku heta hetayî em wan ji bîr nekin. Her navek, her dilek, her canek 7000 car yek bi yek. Şengal namûsa me tewa ye. Her zarokek, her jinek, her pîrek, her kalek û her bostekê erda Şengalê namûsa hemî Kurda ye. Hetanî her Kurdek hewl nede ji bo Şengalê û Şengal negihîje aramê xwe tu kesek nikare qala namûsê, şerefê û Kurdîtiyê bike. Sed sal jî bibihire wisa ne. Hemû şehîdên Şengalê dilê me de vedijîn. Bêguman serkeftin û serfirazî vê para me be, Şengal dijmin re namîne. Guhdarên ezîz piştî komkujiya Şengalê gelek helbest û kilam hatine sêwirandinê. Gelek helbestvan û hunermendên Kurd êşa xwe ji bo trajediya Şengalê bi helbest û kilamên xwe anîn ziman. Kerem kin guhdariya Berhemên helbestvanê me yê navdar Eskerî Bûyîk, Newaf Mîro, Xakî Bîngol, Rinda Çaçan û Kulamê Têmûrê Cewo û Mîroyê Qamnat em ê pêşkêşî we bikin. Ez ê çawa bîra bikim? Ez ê çawa bîra bikim evê rojê, evê êşê, evê dojê, wê havînê, havîna xûn, havîna reş. Sibe bû zû, weke her roj şems nedîr da. Dinya kenya, dem ya dua serê sibê û nişkê va ji Enqerê, ji Bexdayê, ji Teyranê, Misûl, Şamê û nizam ji ku, ji kîjan xezebxanê qîrîn kete topa dinê. Dem silikî, devran hejiya, çiya çiya ketin, esman teqiya, xûn, berf, agir, qetil û qan hevra hilşiyan ser Şengalê warê pîroz, warê êzdiyan, warê evîn, ziyaret, ocax, sema, dua carekê ve vîran kirin. Bê rih kirin, şevitandin, bi înk û rik kirin rijik. Dîsa ferman, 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 fermana reş, fermana qan, keser, êş, jan, ax Kurdistan, te jî Şengal, Şengala xwe, Şengala me neparast, nekire qurban. Kuştin evîn, kuştin jiyan, Êzdiyara ku cîhanê de weke guman govek erdê qiraçê mabû ev jî kirin kelefe û qebristan. Deng wek birûsk, wek bûbelîsk dinya hilda. Dinya hejiya, lalişt naliya, êzdîxanê reş girêda bê qewat û bê hereket. Êzdî giriyan. Ji êşê min çok da erdê. Bi destê xwe ber bi te kir Xwedê, hevar Xwedê çawa bikim, Kê bawer kim, hevara xwe ji kê daxim, hey wax bavo, hey wax dayê, kes hevara êzdiya nayê, ez ê çawa ji bîr bikim evê rojê, evê êşê, evê dojê, vê havînê, havîna xûn, havîna reş. Bêje xangê bêje, dengê xwe diyarî dilê min ke şêlek vê bilorîne û ji hêlek ve jî ji mergê dilê min gul û beybûnan biçîne, derkeve serê gelî û bi hêz bi ser zîlanê de bireşîne, here Helebcê ev der tev de goristan e, li ber kevirek şîn girêdayî qevdek gulên sor daçikîne, bûka sorxêlê ji bîr neke, para Şengalê ji niha de jî derîne. De bêje Şengola min ê. Lawja hevorê bêje, Me vinda kiriye war, ziyaret, keçên çavreş û yên kezî dirêj e, xelq û alamê bi navê olê vinda kiriye. Wijdan, namûs, xîret û nimêj e. De bêje, bila xatûna Ferxa derkeve û text û taca xwe biavêje. De bêje, halê şengajina bêje, şengala min ê, bêje. Bêje. Ti gotin têra birîna te nake. Ti rondik têra jana te nake. Çawa jiyan bêdeng dibe, xem bêreng dibe. Bêhna mirinê ji ber cemên kulîlkan tê. Ronayî tarî dibe, hêvî bêzar dibe. Barana reş dibare, keser, Aqîn, qîrîn berobar dibe, çav li şûnvaran digerin, hêvî ji dilan diverin, canên bêgunehan koçber dibin, lepên qederê rizgar dibin, bilind dibin, hetanî qeraxê banê bilindayê, heta sirûdên bînahiyê, heta dergeyê biheşta aramiyê, derdê çavên westiyayê sînga xwe de veşart, şevên bêumid dibarin. Hesret, germaya tavê, ronaya mûmê, birînên zarokan, hêvîn dayîkan hilhingivîn, şînî xwe vedigire hênasa dil, heta bingehê korayê hevar ji dûr tên, heta asoyên ferehê peyîv li ser lêvan eşq dibin, birî bendewarî li ser keviyan xilmaş dibin, parî beyavên tirsê tê cûtin, dil bagirê xemê tê sotin. Dil tê sotin. Ya Şêx Şems te gelek tarîperest tîrêjên xwe kirin tiraf û tenî. Ya Şêx Şems te gelek tarîparast bi tîrêjên xwe kirin tiraf û tenî. Ya Şêx Hisin. Tu ji çevên tarî de ji bo hezara mizginî ya Laliş tu ji bo mumina berge û starî ya Kurdistan ez ji te hez dikim weke ku ez ji pêşî û paşiyên xwe hez dikim. Ez heyrana we, ez heyrana we Şengalê bernedin. Şengala xwe destê van veşawa bernedin. Ez heyrana wan zarokê sêwî me, wê hêsîrê bê nan û av, bê star û bê cî me. Wan egît û mêrxasê wek çiyayê Şengalê ji bo xîret û namûsê sekinîne. Star Şengal e, guman Şengal e, hîvî Şengal e, şaş nebin. Şengal e, Şengal ax e. Mal e, bav û dê ye, Şengal me re cê Tawisî, Melek û Xwedê ye. Destê wa re dimûsim, Şengal bernedin. Şengal sirra Şêxadî û her heftmêran e, Şengal qewlê Şêx Fexrê Adiyan e, Şengal Şêxo Bekir, Şêx Şims, Şêxalê Şemsan e, Mezelê Şerfedîn, Qubên Qelender û Xasan e, Şengal ziman e, kilam e û destan e, dengê cangoriyê hezaran salan e, def û şibab û sema êzdiyan e, Şengol tawus e, xerqe ye, berat e, toq, kulkê pêşiyan e. Vê malê bê min cevir nekin, Şengolê nehêlin, lalişa nûranî bê nûr nekin, heyrana we me, Şengol hîştin dabûne, xerîbî şekir nîne, jerekê şîrin bi înk û kîn e, bextekî bê pêşîroj, tije êş û jan û kul û birîn e, zara mirov jî ya wî nîne. Berê xwe nedine xerîbiyê, rêya xerîbiyê serî heye dawî nîne. Poşmanbûne, tunebûne, indabûne, mirine, xwe xerîb nekin, xwe bê welat, bê ax, bê pêşîroj nekin, heyrana we me bernedin, heyrana we me Şengalê destê neyarê me ve bernedin, Şengal ruh û heyîtiya êzdiya ne, wî ruhî nekujin, wê heyîtiyê kokbir nekin, êzdiya bê guman û bê hêvî, bê cî û bê war û bê nav, bê ax nekin. Ocaxa xwe neqelînin, mala xwe bi dawî xirab nekin, hîmê xwe ji erdê re nekin, Şengal dîrok e, çîroka heftê didan e, neyê re bi heftê sisiya şa nekin, bernedin heyrana we me, Şengalê destê neyarê me bo bernedin. Bila gava muwafeqekê qirarekê bistînin û bila Êzidî biçin li Berlîn de rûnên, li ber parlamenta de rûnên, ne bixwin, ne vexwin, bila heta hinek ji me ji wê derket mirin, heta alem li tawara me bêt, heta alem tiştekî bo me biket, ji xwe bêdeng nekin. Îro roja xîretê ye, mêrê Êzidî mala xwe rûnê û mêrê Êzidî xwe bêdeng bihêlin, ew ê baş bibe li tu serêk nîne. Bila û baş bizanin roja xîretê ye û ho hewa baş bibe. Heva dilê xwe tu zanî Navê te Şengal tu dayika Êzdiyanî Îro ser erdê te ferman e loma tu melûrî. Zarokê te tên kuştin divên me girî. Dinya îro bona me kor bûye. Silê ber çavê dayika bê feyda bûye. Ax de cinyazê zara ber tavê maye. Ez digirîm şila divê çi bûye. Fermana, fermana, fermana girana. Ax çavê me girî dilê me şîn e. Dest û nigê wan girêdan ki hal kuştin dê bavê wan qurban e. Ax de çavê me girî dilê me şîn e. Ax de dest û nigê wan girêdan cihal kuştin dê bavê wan qurban e. Zarok man sêwî hinek li ber dêrî hinek paştê dayikê xwe da mirî. Ax pêxas û tazî reviyan gêlî boy xaykirina navê Êzdît. Ax gelek roje ne rojê nemirî û 74 car ser me ra firî û Şengala rengîn xûnê da xemilî û qîzê me ji wir revandi bi pera da firotin ay. Ax de ferman e, ferman e, ferman e, ferman giran e. Çavê me girî dilê me şîn e, dest û nigê wan girêdan cihal kuştin dê bavê wan qurban e. Ax de çavê me girî dilê me şîn e, ax de dest û nigê wan girêdan cihal kuştin dê bavê wan qurban e. Em hêsîr û rêjber gundî. Ax gunê me çi bû me taws hevandî. Ax cihala vîtin erdê wekî serjêkin ser wan da Quran xwendin. Hewara me pêşmergê mekanê em perîşan bû saw bû jiyana wê Zariya zaroka û qîre qîra dê û xwişka Rebê jorin tu erdê nehêlî. Fermane, fermane, fermane girane. Çavê me girî dilê me şîn e. Dest û nigê wan girêda cihal kuştin. Dê bavê wan ku mane. Axde çavê me girî dilê me şîn e. Axde dest û nigê wan girêdan cihal kuştin. Dê bavê wan ku mane way. Ferman e ferman e ferman e fermana me êzyan e gelî birano em ê çi bikin çare nîne. Guhdarên ezîz bernamaya me îroyîn temam bû. Careke din dîsa li ser wê nav û nîşanê em ê rastî hev bin. Amadekar û rêvebira bernamayê Bêlas Turkî ye. Hetanî veşana nû bimînin di nava xêr û xweşiyê de.